Bismillahirrahmanirrahim. Kê te taamê xwe hez dike, diûd wan daxû nemî pir dike. Yani wasifa zikî de yasas. Xwarinê dixwe û hez dike dimehîne. Wan da di ezayê însan da xûn û menî çêdibe. Xûnê tu tehsîlê taet dikî, xûnê tu tehsîla taetê tu taetê Rabbê xwe dikî. Tu dikarî emrê Xweda bikî, çi nehiyê Xweda jê dûr bikevî. Ya dî biçûkanê peyda dikî, bi benî jî zarok çêdibin. Çimkî heyat ne were ku zarok çênebe, heyat çênabe, diqede, wê biqede. Rabbê Alemê ji çêbûna vê dinyayê dewamkirina wê were were kirî. Gere heya, gere ew hebe, gere zarok çêdibin, gere qîz hebin, gere law hebin. Yek yek tenê be ji dewam. Bînî di wê lezeta xwarinê, tu piskê xwe di lezeta xwarinê dibînî, wiha renge bid'an û vexwarinê eyn were, bid'an yanî eleqa bi kî û vexwarin jî dibê ew lezeta vexwarinê jî dibê weke av mav. Vexwarin av, xwarin xwarin. Ewe taetê wî heramî nexwî, ji neh pariyan jî ji neh pariya zêdetir jî nexwî. Taetê zike ew e heramiyê nexwî û ji neh pariya zêdetir nexwî. Sêzde meleqê sahibe û deqeka pêş were. Neh pariyan tu hero. Neh parî Lokma yani neh. Belkî hebû Allah Rabbi wekî evrasın. Ya cana ew dike cana tam tetbîq dikir bana. Mesela neh pariyan dixwar. Ya zokî du ro sê ro çar ro ca birçî dibû. Gir bû jî dirêj bû. Ya nedixwest ewa xwe jî terk bike neh pariyê xwe. Ya nêrdê se nîvê nankî nîvê nankî dikir barîkî. Xwedê ve belê bî dibû. Kir ewe nef'ê fercê cîmaê dikî wele jî dibînî yetir jî dikî. Menfeeta ewretê însan jî ew. Zinayê neke her ewe şukrê welê çavdin lê heskin ev ama şukrê xwe jî şukrê ewret jî însan zinayê neke. Ger heramiyê da ew neke. Heramiyê amel neke. Welê çavdin lê heskin ama tabii insan jî zinayê xelas bibe gere çavê xwe muxatebe û qelbê xwe muxatebe. Çav û dil muhafaza dike. Wextê insan çav çav ew nîn be mesela insanê kare li Siûdî Mek û Medînê wir bimîne belkî belkî salekî da pîrek nekeve pîra. Çünkü girtî ne. Çavê wan jî girtî ne Mek û Medîne a. İnsan rehet bimîne. Serî wî rehet e, qelbî wî rehet e, her tişt rehet. Ona ana koşa kana mesela van bölge İslamê çiyê dinê de heye wextê insanekî di nav da ya yaşamış be ew jî ew aidiyet e. Yani muhafaza kirin zor. Ev ev muhafaza bike ev. Yani wextê insan berê ji gotibû gotiye yekî Müslümanekî şabekî. Nazretun febtisametun feselamun fekelamun femew'idun feliqa. Yani ji mêzekirinê dest pê dike. Loma İslam mêzekirinê heram kiriye. Ji heramê heramê mêze nekî pêşe wî tê girtin. Wek mêzekirin hebe tebessüm çêdibe, tesebbüs tebessüm hebe, selam çêdibe, selam hebe, kelam çêdibe, xeberdan çêdibe, ahtat çêdibe. Di dest û piyane ridaa Xwedê gelek meslehet jî ku nayê hedî. Dest û pê dest û piya riza Xweda çêdibe çimkî wan wextê qenciyê bikî Xweda ji te razî dibe. Û gelek meslehetê dinê hene nayêne hesab. Gelek meslehet jî ku nayên hedî nayên hesab. Bi destê heramî kitabet neke, lê ser destê xwe heramiyê yaz neke, yani binê binê heramiyê îmze nabêje. Dinik zalimê de qeme çê neke. Dinikê xwe jî bi alî zalima va neçe. Yani çê bi alî heqsiziyê va neçe. Leha kilêvan tu tahir bike, ji rê ve dewayên wî her bike. Tabii hatî vana tev çi ye? Qelb e. Qelbê xwe temîz bike, ji ewil hema tu îlaca xwe bide ser qelb. Newerê. Hasta gotiye ela inne fil cesedi mudghe. İza salahat salaha cesedu kulluhu ve iza fesedet fesede cesedu kulluhu. Ela ve hiye kalb. Yani bedena insan da gerçek goşt heye, rast bibe, azaydı rast bibe. Çav haramiye beze nake, dirêjê haramiye nake, nik balî haramiye da naçe, zina haramiye nabêje, qîmetê nake, dedekogiyê nake. Newerê. Ew ew xera bibe, van aza xera. Ew jî qelb. Loma ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Rêya rastbûna qelb ji zikrê Xweda ye. Xweda Qur'anê de gotiye bi zikrê Xweda qelb mutmaîn dibe. Wextê demek qelb û zikr meşgul be, qelb rast dibe. Qelb rast bû, eza rast. Cara şeytan zora bibe jî, tobe tê zora şeytan. Ço zaten gere heyata Müslüman û mücadele şeytana heta kıyametê li heta mirinê de devam. Mebhetu adabil ekl. Xwe nû ye. Behsa edebê xwarinê. Xwedê ev taamê di xweş da ye te ye wek digel av û fêkî lîbasê li te. Rabbê alemê van taamê xweş yanî fêkî meyvê xweş daye te tevlî av û fêkî û lîbasê yan cilê li te te Xweda daye. Tu bê şukir manendê heywan nexwe. Bê şukurê Xweda weka heywana nexwe. Manend farisî ye yanî mîtle mana mîsle. Temam bê şukir weka heywana nexwe. We bê mulheza wî tu tiştek bê mulheza Rabbê alemê tiştekî nexwe. Yani tu an be ser wextê te xwend ji bo çi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem te xwar ew ê dest pê dike. Bismillah. Yani çi zanib divê yani vî nimetî nimetê Xweda ye. Ew te çê kiriye vî nimetî daye te tu jî şukrî bike bi navê wî dest pê bike. Wextê tu xedînî dibe hemdê wî bike. Ne were? Bi xwe tu ji bo quweta taetê nebû lezzet û kêf û xweşhewetê. Bi xwe ji bo quweta taetê dikaribû daha ji Xweda re xizmetê bikî, daha dikaribû îbadetê Xweda bînî cî, daha emr û nehî wî bînî cî, ji bo wî bi xwe. Ne ji bo lezzet û kêf û şehweta pir, ne ji bo wan e. Yani re hedefa te ne ew be. Ji bo xwe hevalanê peyda bike, ji bo xwarinê paşê dest pê dike. Wextê te xwarinê xweş xwe hevalê ji çêke. Av bereket. Weşê ji bo xwarinê hê dest pê bike, peşta dest pê bike. Yani bira îlem ser sifra te hînkî hebe. Bira exlaqê wî ku xwarinê xwe îlem hînkî ew xwe te xwarin. Li ber zadê paşê ji destan bişo, wekî ku bi kevçî bixwî qet meşo. Berî xwarinê jî piştê xwarinê jî destê xwe bişo. Wextê te bi kevçî xwar qet meşo. Yani kevçî ji bo xwarinê ji bo desta dixwarin ji bo ew ê tu paqij be. Li ser zadê rûnê bi terzek edeb, piyê rastê rake we razî neçe. Li ser xwarinê rûnê bi şeklekî edeb, piyê xwe yê rastê rake û ê çepê jî razî ne. Daxil. Zan narê. Ne razê ne pal be dema xwarinê, ne xwe dirêj ke, razan di dirêjkirin dibir. Û di pal jî nede, firaq jî nede. Çikî dema xwarinê wextê xwarinê. Ne bêhiş be. Ba fexr û pirxwarinê. Ewa xwinda neke ser xwarinê. Û bi kîbir nimbe. Û pirxwarin jî, xwarina zêde jî ne baş e. Hin insan hene xwinda dikin. Roj biyatin ser xwe. Hinek xwe, hinek xweyê di ber zadê paşê bixwe, heramî û tiştê bi şubhe mexwe. Hinekî xweyê berî xwarinê û piştê xwarinê bixwe. Ev ya delîla wî tune ye. Delîla Sêdê Merexelî Xwedê rehma xwe lê bike. Hene di Îhyayê wan de heye. Ma delîla wî ji hedîsê ku Resûlullah me ser berî xwarinê xweyê xwariye piştê xwarinê xweyê xwariye tune. Ma ji ew e here jî kitabê îtalê de jî Îhyayê wan de heye. Muslim. Na ne tune. Ber zadê çi ye? Ber zadê. Ber zadê, berî zadê û pêşî zadê, paşî zadê. Berî xwarinê û piştî xwarinê. Heramî û tiştê bi şibe mexwe. Tiştê heram û şibelî nexwe. Ku goşt girtina te ji heramî bikin, duayê te êdî qebûl nabin vê hedîsê. Eger tu xurtûn û xurtbûna te ji heramiyê çêbibe, duayê te dihê qebûl nabin. Demekî tu heramî nexwe ji bo ku tu heramî goştê kir. Hêl bû. Çi hate ber te tu pê radî be, gerek talibê tiştê xweştir mebe. Hat ber te pê raz be. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem exlaqî ew bû. Xwarat hat pêşiya wî. Jê hes kirina dixwar. Jê ne hes nekirina nedixwar. Lê nedigot ya vêya nayê xwarin rakim û filan. Lê ber. Exlaqê Müslüman gere were. Ne ku şer û bû. Gelek talibê tiştê xweştir mebe, zaten talibê tiştê xweştir pir debe, ew ê zêde. Navê Xwedê bîne yan destpêkirina xwarinê çawa bikin ya. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Pir maye.